Birêz Eyşe Hiso, Hevseroka Partiya Yekîtiya Demokratîk PYD, di demên dawî de dewleta Tirkiye daxuyaniyên tund li hember Efrînê dide. Serokkomarê Tirkiyê Recep Tayyip Erdogan jî dibêje her dem em ew dikarin dest bi operasyoneke leşkerî li dijî Efrînê bikin. Di serî de em dixwazin rewşê Efrînê ji te bipirsin, li Efrînê rewş çi ye? Ev tiştekî ne nû ye. Gefên ku weke hikûmeta Tirkiyeyê davêt ev di vê dawiyê de wisa bi zimanekî tund gefên xwe davêtin û em dibînin ku êdî dest bi topbaranê jî dike. Di aliyê psîkolojiyê gel wisa mirov dikare bêje ku ev gel êdî li gorî rewşekî wisa xwe hazir kiribû. Ji ber ji destpêka aloziya ku Sûriyê dest pê kiriye heya roja îro helwesta Tirkiyê diyar e. Di vê alî de em dizanin hêzê xwe hemû xerc kir û xist li beremberî wisa projeyên ku Kurda pêş pêşengtiyê dikirin li beremberî wê proje bî. Di heman demê de hevkariya ku bi DAIŞ re dikir êdî dinya hemû dizanê ew şerê ku li Kobaniyê qewimî ye. Di heman demê de wisa pîlanekî dîsa em dikarin bi nav bikin hevkariyê Tirkiyê bî. Îro Efrîn wisa di hewayekî psîkolojîkî wekû gel rehet jiyan dike ji ber dizanê ku Piş sînora ku sînora diparêzê ew hêzê ku bi rastî dikarîbo wekû Bakurê Sûriyê giştî bibe ciyê aramî bi xwe re bînê, rehetiyê bi xwe re bînê. Rewşa dawiyê ev e, gel davêjê gelê sivîl topin ku davêjê mirov dikare bêjê bê bê yanî bê sebeb ev êrîş ev gef ji bo çi ye wê Efrîn divê ez ê ji terora paqij bikim. Terorên ku li wir jiyan dikin kî ne? Em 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 wekû pirs ma ev gelê sivîl ê ku heya roja îro karîbû him xwe biparasta di heman demê de jî bikarî bû nimûnekî nûjen ji giştî a Sûriyê re. Lê bi giştî rewş û di xeta xwe parastinê de ye. Erê baş e. Helwestê xwe jî anî ziman. Te jî te jî gava dî nigo ku Erdogan wek hêlîna terorê bi nav dike Efrînê. Gelo yanî bi rastî çi heye li Efrînê? Efrîn xeteriyek li ser Tirkiyeyê gelo? Yanî qasî em zanin Efrîn ji şerê navxweyî jî xwe parast. Jiyanekê aram heye bes çima Tirkiye wek xeterî wek metirsî dibîne ji xwe re hebûna Efrînê? Bi rastî wekû te aniye ziman Efrîn heya roja îro him di aliyê parastina navxwî wisa jiyanekî hevbeş, jiyanekî bi rengekî aram bi hemû pêkhateyên ku li wir jiyan dikin ji ber ne tenê Kurd li Efrînê jiyan dikin. Pêkhateyên dîtir hene li Efrînê jiyan dikin. Bi Kurd û Erebê xwe bi hemû pêkhateyên ku li wir jiyan dikin karîbûn heya roja îro bi berxwedaniyekî herî mezin jiyanekî hevbeş bidin afirandin. Lê Tirkiye çawa ji xwe re dibînê? Divê ev Efrîn xeteriyê ji bo min, xeteriyê ji bo sînorê min. Rixmî ku tê diyarkirin rojekî ji aliyê Efrîn em bêjin êrîşek nehat. Efrîn hetim heya kêlîkê niha di xeta xweparastinê de ye. Dema ku êrîş tê bersiva êrîşê didê. Ev terorên ku hikûmeta Recep Tayyip Erdogan bi nav dike kî ne? Ev ne hemû şervanên azadiyê yê karîbûn bi rastî li hemû devera bi di bin navê Qesedê de êdî nasnamekî azad ji hemwelatîkî azad re bidane avakirin. Ev terorên yan yê ku di Idlibê de hemûş kom kirine di bin navê em bêjin Cebhetul Nasra, Tehrîr Şam, navên heyî Dir'il Furat mo ev ne hemû îmtîdadên ji DAIŞ in. Zaten hevkarê DAIŞ e bi şerê wekeletê em bêjin DAIŞ xistibî meydanê a niha dixwaze sîng bi sîng xwe daxînê şer û li hember Efrînê wisa dibê ez ê şerekî dijwar û ez ê Efrînê paqij bikim. Kesê ku li Efrînê jiyan dike kesekî him sivîl e, şervanên wê jî dikarîn li ser astê dinyayê nasnamekî jina azad, kesayeta azad, ma Arîna Mîrkan yê ku bi rastî karîbû teqî da, li ser asta alemê dikarî biba nemûneyê jina azad yê ku li ber hovîtiya DAIŞ şer kir û ber xwe da, ma keça Efrînê bî. Êdî Recep Tayyip Erdogan gefên ku davêjê divê ez ê terorê ji Efrînê paqij bikim. Êdî teror diyar e kî ye. Êrîşê ku bi rastî em dibînin êrîşekî herî hûv e, diyar dike ku wê kî teror e kî ne teror e. Baş e, baş e. Yani arman li gor ve armanca rastîn ya Tirkiye çi ye? Baş e, yani Tirkiye dixwaze bigihêje çi armancê? Madem Efrîn ne xeterî ye ser Tirkiye. Yek mirov vegerê destpêkê aloziya Sûriyê. Dema ku Tirkiye destê xwe avêt pirsgirêka Sûriyê. Pirsgirêk çawa kûrtirîn kir? Pirsgirêk çawa bi aliyê em bêjin xiste çawa aliyê mezhebî kir şerekî mezhebî, şerekî taîfî, çawa çeteyên xwe roj bi roj di aliyên sînora de rê kir ku pirsgirêkê aloziya Sûriyê kûr Ew proje dema ku em bêjin Hêzên Demokrat ew proje vala derxist, êdî diyar kir rûyê û maskên ku wisa wekû dabî li ser rûyê xwe û me dît ku çawa her tim Erdogan digot ev Heleb xeta sor e, ev Minbic xeta sor e û şervanên azadiyê em bêjin ev xet rizgar kirin ji qirêjtiya DAIŞ, êdî ew proje li erdê xistin. Êdî tişt bi destê em bêjin destê Hikûmeta AKP'ê nema êdî bi guman nêzî Efrînê dibe. Efrîn çima dibînê xeterî ye? Ji ber serkeftinên ku bi rastî ne tenê li Efrînê, mirov dikare bêje li hemû Bakurê Sûriyê, serkeftinên ku di va dawiyê de di aliyê hilbijartinên federasyon û gel dema ku daketî û herikiye ser sandoqan temsîl bike, serkeftinên wa projeyê hêşt ku bêtir fobiyayê Kurda li gel hikûmeta heyî fobiya wana ji gelê em bêjin ji aliyê Kurda heye. Çênavê Kurd jiyan bikin, çênavê Kurd nasnameyê xwe bidin avakirin. Hele hele di vê dawiyê de projeyê ku wekû Kurda pêşengtî kirin bi ser ket. Ji ber dema ku gel herikî ser sendoqan ne Kurd tenê herikîn ser sendoqan. Hemû kesên û gel wisa îradekî herî xurt Efrîn bû. Gel ruxmî gefên ku Tirka davêt di wê demê de got ez va roja sêşemê û çarşemê ez derbas dibim, roja înê hilbijartin bî, gel herikî ser sendoqan. Baş e, Tirkiye dibêje ji aliyê Efrînê êrîş tê ser min. Tirkiye dibêje, artêşa Tirkiye dibêje ji Efrînê êrîş YPG êrîş davêje ser me, roket davêje, em ji xwe diparêzin. Tirkiye wiha dibêje. Tirkiye rast e dibêje êrîş tên ema çavê dinyayê hemû dişopînê. Heya roja îro, heya kêlîke niha, heya a vê kêlîkê ti azadiyê nehatine. Heya roja îro di xeta xwe parastinê de ne. Parastina xaka xwe dikin. Dibêje êrîş tê, ma diyarekî êrîş dike. Dema ku top bavêjin ser herêmên me, Dema ku em bêjin êrîş bike, şervan pêwîst e parastina xwe bike. Heya roja îro êrîş ji aliyê şervanan nehatiye. Baş e, baş e birêz Heso, ez dixwazim hinek ji tu helwesta Rûsyayê binirxînî. Pir pispor dibêjin ku heta ku Rûsya çira kesk nede Tirkiye, Tirkiye nikare êrîşê Efrînê bike. Gelo heta niha Rûsya çi helwest nîşan daye? Helwestê Rûsya mirov çawa dikarê bêje? Yanî ku Rûsya me dît di vê dawiyê de çawa hewldanekî wê heye piştî ku encam yanî civînê Asîtana û yê Cinêv ji ber bê encam derketin wekû em bêjin masayê Sûrî li hevdu nekir. Rûsya wisa dixwaze ku li ser masayê Sûçî dibêje gerek dike ku hemû Sûrî li hevdu rûnin pirsgirêkê xwe hel bikin. Tamam yê dî hemû hêzên Heyî dibêjin aloziya Sûriyê wê bi eskerî çareser nebe. Em bêjin bi darbeyên eskerî, bi şerê eskerî wê çareser nebe. Rûsya jî vê dibêje. Dibêje gerek êdî bi rengekî, bi diyalogê yanî ku muzekere dest pê bibe, masayê hîwarê siyasî dest pê bike. Em jî di wê hêviyê de ne. Lê ema ku bêdengî bimîne, em bêjin ji aliyê êrîşê dewleta Tirk bibe, wê demê tiştinî cuda derdikeve. Bêdengî jî mirov çawa dikare bêje? Bêdengî wê bibe hevkarî û bêdengî keve wê bibe hevkarî. Ama em yanî dibêjin wê wê gerek dike ku helwest êdî diyar bibin. Ji bo ev êrîşên tên gerek êdî helwest diyar bibin. Helwesta Rûsya, helwesta em bêjin hemû hêzên ku wisa xwe ji ber aloziya Sûriyê ve berpirsyar dibînin. Erê, niha jî dixwazim, min dixwast helwesta Amerîka jî pirs bikim. Taybetî koalîsyonê bi pêşengîya Amerîka. Amerîka berî çend roja ji dewê karbidestekê pir bilind ragihand ku ew li Sûriyê bimînin piştgiriya. HSD bikin, piştgiriya projeyê li Bakurê Sûriyê bikin, dezgehên wê xurt bikin ku bibe mînak ji hemî Sûriyê re. Yanî daxuyaniyên gelek girîng ên siyasî dide Amerîka. Di hemen demê de jî hinek pispor jî Amerîka rexne dikin ku çima li ser mesela Efrînê bêdeng e. Yanî ew tişta hûn çawa dixwînin? Çima Amerîka li ser Efrînê heta niha helwestekê xurt nîşan nedaye? Gelek baweriyeke wisa rûniştiye ku nav Amerîka Efrîn ne beşek ji em bêjin YPG ye Kobanê, YPG ye Cizîre ye yan jî ne beşek ji HSD ye ku koalîsyon hevkariyek xurt pê dike. Wekî ku axekê cuda, rêxistinekê cuda, sîstemeke cuda tê dîtin. Gelo ser vê ke dixwazî çi bêjî? Te Gabadînî behs kir, Arîn Mîrkan behsa Arîn Mîrkan kir. Arîn Mîrkan jî li Amerîka li civata navnetewî pir baş tê nasîn. Yanî gelo bawer dikim tu jî ji Efrînê yî. Yanî Efrîne PYD'ê Efrîne, YPG'ê Efrîne, HSD'ê Efrîne gelo cuda ye ji aliyên din? Na belkî hin wisa em bêjin hêz in dixwazin wisa yanî sûretekî bi vê rengê bidin, dîmenekî bi vê rengê bidin ku Efrîn wisa cuda ye. Na wekû te gotiye PYD PYD ye li her deverekê, YPG YPG ye, QSD QSD ye. Çênabe ku wisa parçebînekî bê çêkirin. Belkî Pentagon jî tesrîhê xwe daye gotî min negotiye yanî nefî kir ew gotin. Min negotî Efrîn ne dimnî projeyê giştî Sûriyê de ye. Wê kesê bixwaze wisa mefhûmekî bi vê rengî derînê, em bêjin anlayîşekî bi vê rengê derînê. Lê bi giştî mirov çawa? Min got yanî bêdengî ji bo me bêdengî mirov dikare bêje ku helwest pêwîst e were diyarkirin. Ji ber Efrîn ne cudatirî xaka Rojavayê Kurdistanê ye. Efrîn ne cudatirî xaka Bakurê Sûriyê ye. Êrîşên ku bê li ser Efrîn wê bê li ser Bakurê Sûriyê giştî. Êrîşê ku bê li ser Efrîn wê bê li ser Minbicê, wê bê li ser Cizîrê. Wekû tê nasîn yek dever in, yek sîstem in. Di heman demê de yek proje ne, yek nasname ne. Li gorî wê êdî pêwîst e helwest bê diyarkirin. Li ser medya civakî pir tê nîqaşkirin ku koalîsyon ser daxuyaniyê koalîsyon pir nîqaş hene. Koalîsyon heta niha tene gotiye Efrîn em li Efrîne karê me hevbeş tune ye. Efrîn ne di bin deverên ku koalîsyon dijê DAIŞ'ê şer dike. Her wiha hikûmeta Amerîkî jî heta niha daxuyaniyekî erênî yan jî neyênî li ser Efrînê nedaye. Gelo daxwaza ve danûstandina ve çêdibe ku Amerîka helwesteke zelal li ser Efrînê nîşan bide? Ji bo daxuyaniya koalîsyonê mirov çawa dikare bêje? Ev em bêjin heya roja îro bêdengiyê koalîsyonê û gotiye ku alanê ku Efrîn tê de lê cî dibe ku ne alanê min e wekû Pentagon me got yanî ew got ev gotin min nekiriye lê bêdengî mirov dikare wisa kurt bîne ziman. Pêwîst e ku îro tehaluf jî ji ber heya roja îro dibe hêzê ku ez wekû sereke li Sûriyê hêzekî menî sereke ye em em bi hevdora di nêv têkiliya de ne hêza Qesedê ye. Qesedê beşekî wê herî mezin YPG ye, YPJ ye. Eynî şervanên ku li Efrînê dimînin YPG ne, YPJ ne, zaten cêş û siwar in. Ew jî hemû di bin hêzê Qesede de cî digirin, di bin wê sîwanê de cî digirin. Li ser vê esasê ku êrîşekî ku bê wê bê li ser Qesede, bê ser hêzên Sûriya Demokrat. Li gorî wê jî em dubare dibêjin êdî Yanî pêwîst e em bêjin tehaluf jî hêzên wisa xwe berpirsyar di vê alî de dibînin. Êdî helwest bi rengekî zelal bê diyarkirin. Ji ber Efrîn mirov nikare ji Bakurê Sûriyê qut bike. Efrîn zaten dilê Bakurê Sûriyê ye. Di heman demê de êrişê ku bê li ser Efrîn wê bê li ser Bakurê Sûriyê giştî. Em hemû di vê zanabûnê de ne. Li warê pratîk jî wê encaminî çawa ji ber Bakurê Sûriyê giştî daxuyaniya xwe da. Êrişê bê li ser Efrîn em wisa helwestê me em ê hemû di xeta parastina Efrînê de bin. Li ser vê esasê em dibên wê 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 gerek dike ku lêvegerînek di vê aliyê de çêbibe. Bawer dikim berî çend roje gundekî Êzidî ya ji Basifa ji rastî êrişan hatiye. Li Efrînê, herêma Efrînê çend gundê Êzidî jî hene. Êzidî, civaka Êzidî ev çend sal in di bin qirkirinên pir giran de derbas dibin, dijîn. Malweraniyên pir mezin hatiye serê wan. Ta li Efrînê jî, herêma Çiyayê Kurmên jî niha Êzidî di bin xeterî de ne. Ser civaka Êzdî dixwazî çi bêjî? Rêxistinên ku ser Êzdiya kar dikin gelek ev çi bizanin li Efrînê rewşa Êzdiyan? Rast e belkî îro bi taybet daxuyaniyê Komala Komala Êzdiya jî daxuyaniyê xwe da. Ji ber rast e gundê Basûxanê navê wê. Ew gund hemû Kurdê me yê Êzdî ne. Zaten di jiyanê de wekû Kurdên herî êş li serê wana derbas bûye Kurdên Êzdî ne. Helwesta Kurdên me yê Êzdî jî diyar bû. Ew got em yek in. Em bi gelê xwe re jî yek in. Û em bi parizvanên ê ku îro bi bê bê hempa parastina xaka xwe dikin, ji bo ku jiyana ku li Şengalê hatî jiyankirin dubare nebe, bi rastî ku ew êşê ku wekû Kurd me jiyan kirî, em nikarin bêjin tenê Kurdên me Yêzdî, ji ber ew êş gîşt me hemûşka, gîşt Kurdên Misliman, Kurdên ku li her deverêkê jiyan dikin, ji bo ku dubare nebe, belkê gundê ku herî heya niha zirar dîtiye ew gundê me yê Êzdî ye, gundê Basoxanê ye û di heman demê de jî dihûnî gundekî dîtir ew jî Şadêrê jê re dibêjin, ew jî nîvê wê pêkhateyê Êzdî ye. Ji bo ku ew rewş diyar nebe, dubare nebe, Hemû hêzên ku li ser erdê Efrînê jiyan dikin, hêzê gel, ew jî di serî de hêzekî mirov dikare bêje hêzê herî sereke ye. Gel û şervanên xwe dema ku bibin yek beden, ew bersiv zaten wê were dayîn û me gotiye bersivekî herî tund ji aliyê gel wê were dayîn. Helwesta gel diyar e, helwesta Kurdê me yê Êzdî jî diyar e. Ji bo ku rewşekî wisa cuda neyê jiyankirin, gel helwestê xwe anî ziman. Baş e birêz Ayşe Oso ku berî demekê kin wek hevseroka nû ya PYD hatibû hilbijartin. Em gelek spasiyê te dikin ku te bersiva bernama Kurdvîzyona Dengê Amerîka da. Pir spas. Em jî spasiya we dikin û em ji Efrînê kela berxwedanê ê ku heya roja îro bi rastî ku hebûnekî xwe di nav netewî de jî da çêkirin, silav û hezkirinê gelê Efrînê jî ji we re rê dikin.